Tirkiye em tev dizanin endameke NATO ye. Tirkiye gelek yanî di mijarên siyasî de û di mijarên aborî de gelek pelkê wê yên li hemberî dewletên cîhanê ê ku bi wana re kar dike û heta niha jî ê di koalîsyona navnetewî ya ji bo Sûriyê jî cî digirin heye. Ji bo wêna jî ewana jî zû bi zû nikarin hemû kahatê yanî mubaşereten li hemberî Tirkiye yanî mewqif bigirin an jî rewşekê derxin. Em dizanin berî demekê ji bo melefê hevrîn bi taybet û qatilê wê Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê cezayê ê aborî danî ser qatilê hevrîn Xelef û bi navê Hatim Ebû Şeq. Li ser wî ceza yani ceza birî. Lê ew cezayê aborî heta kîja derecê ê rastî jî bibê rada ji bo vê an na. Em dibêjin yanî qatilên Hevrîn Xelef, qatilên meselen kesayetên din ê ku bûne sewa li Efrînê bê û li Serê Kaniyê bê û li Girê Spî bê û li ku derê bê yanî ser van Biryarekî wisa ê çiqasî bandora xwe hebe. Em lê dinerin dîsa karê xwe dikin, xebatê xwe dikin, dîsa wê tundiyê li hemberî jina jî û li hemberî civakê bi giştî jî didin meşandin. Yanî hîna jî berdewam e. Ji bo wêna yanî em dibêjin ev mijarekî demê ye. Yanî mumkin e di îro de nebe, sibê jî mumkin e nebe. Lê belê ekîd ekîd ê demek hebe ku kujerên hevrîn jî û ev kesayetên ku niha îro tundiyê li hember jina li Efrînê didin meşandin, wan direvênin, tecawuz dikin, dîsa hemû kiryarên nebaş li wê derê didin meşandin, bi darê zorê wan bi xwe re dizewicênin, dextê li malbatê wan dikin, wan koçber dikin, evana hemiya wê werin cezakirin. Yani niha mijarekê min got ya mijarekê hinekê muteşabik e yanî çawa dikin teban dikin yanî mumatele tê de tê kirin mumatele di rewşa Sûriyê hemûyî de tê kirin. Her dewletek ji van dewletên sewa ê iqlîmî bin yanî wek meselan em bêjin Tirkiye û Îran û sewa navnetewî bin jî Rûsya, Amerîka û xeyrî wan evana hemûyan bercewendiyê wan î siyasî hene, bercewendiyê wan î aborî hene û li ser vana kar û xebatê xwe dikin. Ya me naxwe karîbûn rewşa Sûriyê rastî jî yanî di salekê de çareser bikin. Lê ew bercewendî nahêlin ku çareserî ji rewşa Sûriyê re werê dayîn û û bi nefsil weqt yanî ev mijarên ku niha îro têne kirin em dizanin heta yanî Meclisa Ewlekariyê ya Navnetewî jî tewsîfa Tirkiyê weke dewlet îhtîlal Yan dewletek dagirker wesfand û û Sînê jî ev kir û Sûrî jî weke dewlet yanî bangewaziyê xwe li Netewên Yekbûyî gelek cara kir û Tirkiye dewletekî dagirker e û em weke yanî êrîşên li Tirkiye li ser xakê Sûriyê em qebûl nakin. Lê belê heta niha ti kesî yanî bersivekî ku karibê rastî jî bibê yanî cewabekî esasen ku karibê bibê rê li pêşiyê vekê ne bibê alternatîf nedaye. Ji bo wêna jî Tirkiye esas hûn dibînin yanî hîna jî di van kiryarê xwe de berdewam dike û hîna jî dixwaze parçenên din ji xaka Sûriyê dagirker bike. Û em lê dinerin jî kiryarên ku hene jî hîna berdewam in. Yanî çeteyên Tirkiyê li Efrînê di hefteyekî de zêdeyî sih însanî ji Efrînê revandin. Birin di nav wana de jin hene, di nav wan de jinên temen biçûk hene. Yanî evana bi xwe jî tundiyeke yanî. Armancê wanî min got ya ê dûr hene û ê nêzîk hene. Ji bo wêna jî ji armancên nêzîk wan kesayetan diriya tundiya li ser jina re. Hemwelatiyên Efrînê bin, Serêkaniyê bin, cihên ku ew esas ecindatê wan li ser hene. Wan derxin û kes nêdîn bixin dewsê de û. Armancê wan ê herî dûr jî nû civakê ji hevdû bela bikin, ew civak di nav civakan de bihelê, winda bibe û nema karibê dawa heqê xwe, mafê xwe ê netewî jî bike. Ji bo Hevrîn Xelef jî û ji bo tevayî jinên ku niha rastî tundiyê tên, em weke navend lêkolîn dikin, kar dikin, li wan rewşa hemiya dikin wek dosya û li cem xwe di yanî arşîf dikin dihêlin. Lê em pê bawer in jî demek werê em ê bikaribin ji bo wana jî edaletê pêk bênin. Belkî niha em bibêjin rewşa siyasî, rewşa hiqûqî ne alîkar e ku em karibin tiştekî wilo bikin. Lê belê demê pêş de em pê bawer in em ê bikaribin. Niha jî em yanî gelek cîhatên navnetewî hene ê hiqûqî ne, cîhatên ê kesayetên hiqûqî ne. Em bi wana re didin distênin têkiliyê me hene. Em dixwazin li ser wan mijara hîna bêhtir yanî bi wana re danûstandin bikin û wan mijara bi wana re parve bikin. Yanî ez dibêjim gereke em heta dawiyê em bikaribin çi rewşekî ku li vê derê diqewimê an çêdibe tundiyekî ku tê kirin bi taybet li ser jinan, li ser zarokan ji ber tesîra wê li ser civakê bi giştî heye yanî demê ku jinek tê yanî tundî li ser jinekê tê bikaranîn, pêkanîn civak heme berînha jî me got yanî pê tesîr dibe. Ji bo wêna jî em dixwazin vê rewşa han bi giştî derxin yanî em bidin diyarkirin ji derve re û em bihêlin ku yanî hemû saziyên navnetewî û dîsa kesayet elmê wan jê hebe, xeberê wan jê çêbibe nû tiştên ku li vê derê dibin li dijî zagonên navnetewî ne, li dijî protokolê Cinêv ê çara ye ji ber ku van kesa medenî ne, karê wan bi siyaset, bi meselên eskerî tune ye. Jiyana xwe, debara xwe a rojane dikin û li ser wan ev tundiya han tê kirin. Em hêvî dikin ew jî bersivekê bidin me û ne îro bê, sibê bê û li disbe bê, kengî bê di pêşerojê de ille wê em ê encam bigirin. Em bi wê bawer in. Em weke Navenda Lêkolîn û Parastina Mafê Jinan di hemû aliyan de em ê li pişta jinan bin. Di aliyên aborî de, di aliyên civakî de, di aliyên hiqûqî de ji ber em navendekî parastinê ne. Parastin jî parastina maf nayê wê manê em tenê mijarên qanûnî bi jina re alîkar bin na. Mijarên civakî, mijarên ê psîkolojîk, ê nefsî, mijarên ê aborî, mijarên tenduristî ji ber ev hemû dikevin bin banê xebata me de û em di vê milê de dibêjin hemû jinan Em ji bo wan deriyê me vekirî ne. Em dixwazin kî ji jinekî rastî tundiyê hat di hemû aliyan de kî ji alî bê em dibêjin dikarê berê xwe bidê me û û em jî soz didin ku em bi wana re alîkar bin û jinên ku niha li Efrîn û li ciyên dagirkirî ê bin dagirkirina Tirkiye û çeteyê wê de em hazir in ku em bi wana re alîkar bin, em dengê wan bigihêjênin hemû cîhanê. Saziyên netewî bin, saziyên hiqûqî bin, saziyên siyasî bin. Çi cihekî ku bê xwestinê em dengê wan bigihênin, em bi wan re alîkar bin ku em karibin ji bo wan edaletê pêk bênin.